Nava pêlê da. Hadi Aha, becar lêda. Lêda. Dest xweş lêda. Bijî. Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê û ji destpêka terora DAIŞ'ê bi ser Herêma Kurdistanê de di rewşa amadebaşiyê de ye û ji ber parastina axa Kurdistanê li her deverê belav in û pêşketinan rojane ava dikin da ku deverên di bin kontrola çeteyên DAIŞ'ê de rizgar bikin. داعش rêxraweke terora alemî ye. Ecendayek wê heye. Wek em bînin nisbet ecenda wan bi Herêma Kurdistanê ev ye ku ew pêşkeftin û ew demokrasiya bi Herêma Kurdistanê heye ku çavê wan pê re nabînin û divên ev evê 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 xelkê têk der û mesela xelkê me nexweş bikin. Bes inşallah bi anayiya Xwedê û dest û zendê pêşmergê qehreman û palpiştiya dost û hevpeymanên me inşallah bi zûtirîn wexte DAIŞ dê der têk şikandin û naherên êk posta axa Herêma Kurdistanê destê wan de bînin û inşallah dê li tevaya û seranserê Iraqê dêne derkirin û dêne Iraqê de pakijkirin inşallah. İnşallah. Dest xweş. Ev dîmen têne belavkirin bo cara yekemîn ji Oret News re û top û lêdanên pêşmergeyên bo bargehên çeteyên DAIŞ'ê yekser armanc dike. Çavkaniyekî leşgerî li Çiyayê Şengalê aşkere kir ku ji bo şikestina dorpêçê li ser wê navçeyê hêzên pêşmergeyên Kurdistanê dest bi êrîşan kirin û çeteyên DAIŞ'ê jî ji wan deveran direvin. Şer û pevçûn û berxwedana axa Kurdistanê nabe kelem li pêş pêşmergeyên ku nimêje û azapiyê ji Xwedê xwe re bikin û li ser vê yekê ew dibêjin Xwedê li duayên me bersev da û em bi ser dikevin û li gorî fermandarê wan dê ew jiyana çeteyên DAIŞ'ê bikin cehenem. Cehenem. Çunke wa jiyana xelkê me kiriye cehenem. Ew xelkê ku em mantaqê dagîr kirîn lê kiriye cehenem. Ji bo hindê jî em dê xelkê xwe zivrîne mantaqê te dê wa mantaqa ji stîne ve û dê jiyanê bi we keyne cehenem. Ku ew ê hatîne xapandî bi navê biheştê hatîne vêrê bes dê cehenem bara we bî. Fermandariya Hêzên Zêrevanî li Eniya Şer ji Oret News re got ku ew dev ji xaxa Kurdistanê û berevaniya wê bernadin û ta hemû xalên wê ji bo terûran paqij bikin û niha 2567 pêşmerge ji bo şerê rêzgarkirinê Şengalê amade baş in. Nêzîkî 2567 pêşmerge nûket hazir in destê me de bo her hêrişeka dijî tîrorîsta bêt. Hêrişa me bo bo Çiyayê Şingarê her wekî her hêrişeka dî ya ya zor asan e û Çiyayê Şingarê bo me zor asan e em careka dî Şingarê ji bi dest. Hêzên Pêşmerge li pêştgeniya berdewam de ne û hinek maye bigihijin Çiyayê Şengalê û dorpêça li ser bişkînin û hejmarek ji yekîneyên din, tang, çeteyên pêşketî û ombelasyonên xwe vediguhêzin bo her çar aliyên Şengalê da ku hîn dorpêçê bikin û wê deverê azad bikin û li gorî van dîmenan şahiya serkeftinê ji rûyê van pêşmergeyan her dem heye. Pêşmerge, they saw Daesh, we all of us know. Em hemî zanin ku DAIŞ'ê çi dike. Her kes dizane DAIŞ'ê armanca xwe çi ye û ji ber ramanên wan yên radîkal li dijî Kurdan, bê sedem jin û mêran, kal û pîran dikujin û hêzên pêşmerge bi arkên xwe yên netewî radibe û li dijî wan lêdanan û êrîşên giran dixe da ku axa Kurdistanî biparêzin. The building of Daesh. Morala pêşmergeyên her diçe li hember van pêşketinan bilind dibe û tenê tê pêşçavê wan rizgarkirina Kurdistanê û ji ber vê armancê baweriya wan bi serketinê bilind dibe.